Temaşevan û bînerên Arkê, Tîma Arkê li bajarê Dêrikê seredana malbata pakrewan Basil Hacî Ebdilezîz dike bi helkefta Cejna Remezana pîroz. Destpêkê em ê herin cem dayika şehîd Basil, cejna te pîroz bê. Ya te jî ez gorî. Dayika şehîd di vê helkeftê te de çi karî ji malbatên şehîda re, ji dayikên şehîda re bêjî? Ez sopasiya dayikê şehîda hemiya dikim. Ez îda hemiya cejna wa pîroz dikim û ya pêşmergeyê Sengera de û ya Mesûdê Berzanî pîroz dikim û ez xwîna Basilê xwe Kurd û Kurdistanê pîroz dikim û ez pê serfiraz im pê serbilind im û hazimê min ço çeka birayê xwe ne la erdê ço raşe çeka birayê xwe û sopasiya we ez gûrî. Eger em werin cem birayê pakrewan yê mezin Kak Ebdifetah, cejna te jî pîroz bê. Serçava hatin ez pêşî de bi xêrhatina Ark TV dikim amade bûyîn cem malbata şehîd. Serî de ez xwîna şehîd Basil, Serokê Herêmê Berêz Mesûd Berzanî pîroz dikim, li her çar parçê Kurdistanî pîroz dikim. Em ne poşman in me ev şehîd di vê xakê, li ser vê xakê di vê rêkê de deynayî. Ev rêbaza em tê de rabîn pêtivî pê heye em kar û xebatê di vê rêbazê de bikin û em vê xakê biparêzin û erkekî netewî ye em şehîda deynin û em piştevaniya pêşmerga bikin û li ser vê îda qurbanê ez silamê xwe ji pêşmergê Sengera re dişînim û serkeftinê ji wan re dixwazim û em zorspasiya xwe digihînin va kesê îro berevaniyê ji xaka Kurd û Kurdistanê dike û her demî divê em bo vî dijminê berê xwedayî Kurd û Kurdistanê ev sedsaliya Sykes-Picot li ser sînor ji mer deynayî bi xwîna şehîda me ev sînor rakirin û em îro xaka Kurdistanê diparêzin û pêtivî pê heye em biparêzin heta ev milet bigihê mafê xwe weke miletê dinyayê. Spas heger niha em herin cem xwişka pakrewan Basil hin bîrhatinê xwe û birayê xwe ji me re bêjê her wiha birayê wê dî jî Hazim îro di sengerê şer de tu çi karî ji me re bêjî destpêkê cejna te pîroz bê. Dejna we jî pîroz bê û yê dayikê şehîda jî pîroz bê û ez dejna şehîda hem dayikê şehîda pîroz dikim yê pişmerga ez pîroz dikim û yê Serok Mesûd Berzanî jî pîroz dikim û ez bejna xwe ji biraya xwe Hazim re tewînim çiko çeka biraya xwe nehiş erdê alê dijmina ve rakir û spas ji we re. Şehîd dimînin sembol di dîroka miletê xwe de her wiha diruşm û xaka ku xwînê vexwê zû fêkiyê jînê didê lewra jî nabê diyarî tim bi xwînê tê kirîn.